Newroz serkeftina, Newroz hemberê zulmkaran berxwedana azadiya. Newroza îsal wextê me hev berî xwe ditê bi rastî je Bakur bitin, Rojhelat bitin, hemî parçeyên Kurdistane coşeke mezin ya Newrozê hevî. Ew Newrozê yanî ti wateya azadiya serokatî, azadiya Kurdistanê nêz biya. Bi wir riha bi wir ya germahiyê pêwîst e hemî milletê Kurd goreyê wî xwe li ber çehvara derbas bikevet, bikevit hilbijatinan. Wan hilbijatinan ne je pêwîst e dagirkeran ji Kurdistanê werin qewitandin. Em cejna Newrozê serî de serokatî, gerîlayên serê çiyan, tevahî hevalên hepsî zîndana û însanê welatparêz, însanê azadîxwaz dikin. Gerek lazim e her kes vi Newrozê ji xwe re tiştek jê derbêxitin û goreyê wê xwe li ber çehva re derbas bikitin. Bijît Serok Apo, bijî Serok Apo. Şoreş serkeftin xwe. Bê Serok jiyan nav.